ئەڤا کۆمەلگەها خانکەیە کووتکەوەتە سنووری قەزا سێمێلە و پتریا کنجی vê کۆمەلگەهێژ کوردین ئێزدینا هەرچەندە بڕیارە نەحیە بنا خانکەی ڕەزامەندی سەرهاتیەدانە لێتانها خەڵکی خانکێ بدەست خراپیا جادا و نەبوونا خزمەتگوزاریان نالێنێت وەکو بڕیار دەرکەوتی گۆ کۆمەلگا خانکێ دەبێتە ناحیە لێ وەکو پێتڤ و گرنگیدان ji aliyên projeyên xizmetguzarî ve di nava komelgê de zor ya kême ji ber wê kê hetanî weke gelek cada gelek kolanê komelga xankê nehatine duristkirin ji ber wê kê pêtiviya bitir ku giringîdan komelga xankê pête dan û projeyên herî baş di nava komelgê de bêne duristkirin jinûke biryara nehîbûna komelga xankê biçe dibarê cêbecêkirine bînî çi ditê bêje dîwarê xwe rake ev dîwar 20 waraqe wî dîwarî danî dîwarê xwe tê çawa rakit narakit cewge were çêke bike siyaj mara ve çend cara qeymeqamiyê kitab me bi şexsiyê bi destê xwe ya çêkir birî qeymeqamiyê dişîn te mehafdê çi ditê li jineye hatî mehendisê hatî ew kîrî çi ditê bêje dîwarê xwe rake pa xelkê neharî kare jî rakit dîwarê xwe rakit jî ne mecbûr e dîwarê xwe rakit geraja xwe xerakit dergê xwe xirab bikit şari'a bi ji me re teblî neke bike çemetoz siyacî çê bike cewga wê çêke bila avaya her tu bike çemeto çend cara çi ditê tu pîvit û ew kito ve çend salê xwedê ne vî halî de ne سەرۆکê bajirvaniya xankê jî dibêjit xankê pêvî pitir xizmetguzariya ڕاستە مانە تو زانێڤە حکوومەتە مات قەیرانê de ye bes em ê hewas hatîme ve teqrîben sal û çar heyvan em ê mihawilê dikin em ê bi zavê hindek proje wan bîn vêga me teqrîben projek me yînayê çî bes hê jî kêman endî kebir tu nizba xankê bê jî gelekî kêm e proje خانکê pitir sih salaya bûye komelgah lêrgor gotina xelkê vê komelgehê taniha wek pêdivîjlaya îdara parêzgeha dog ve giringî bi xankê nehatiye dana û xelkê wan jî çaverê pitir xizmetguzariyan e Şevxedir Kursar News komelgeha xankê